هێرشا چەکداریya Roja Ayniyê navenda çanda Kurdî û sertirajxaneyekê li Parîsya ku bûye gerê kuştina sê kesên Kurd li herêma Deh ya bajêr ya herî Qelebalix cihê ku hejmareka zûra xwaringeh û dukanên civaka Kurdan lê heyn bûye gerê nerazîbûna civaka Kurdan. Em dukolanê de dimeşan me dengê çekan bihîst. Em li xwe zivirîn me dît ku xelk yêçep û rast direvin. Piştî 5-6 deqîqeyan ji ber ku em kesên ku di salonê de kar dikin naz dikin em çûne salonê. Me dît ku wan zilamek pîr dirêj kiriye di udeyê da û sê kesên birîndar li wê derê ne. Paşî min telefona hawarhatinê kir ez û miyê ku telefona polîsan kirî û gotî birîndar hene. Roja Duşanbê Fransa goma lêkirî teambar kir bi kuştina sê kesên Kurd li Parîs. Di demekî da ku bi sedan kes li paytextê Fransa meşe kirin bo rêzgirtin li qurbaniyan. Ev teqekirin li navenda çanda Kurdî her wesa li xwaringehekê û li sertirajxanekê beramber navenda çandê hate encamdan. Em heta evrûke jî bi rastî sedemên vê hêrişê nizanîn. Lêkolîn ya berdewam e. Desaladar dibêjin teambariyê 69 salî dan bi tawana xwe kir û bi mavê rojekê li navendek deronî mayeberî bihêteve guhastin bû zîndana polîsan. Çavkaniyeka dadweriyê got ku dadwerî ew kujek bikuştin hewildana kuştinê ji ber nejat rages neteweyan ayîn her wisa bikarînana çekê bêdestîrî teambar kir. Bikuş kesekî Fransya 69 saliye ew ne ji aliyê saziyên istihbaratî ne jî ji aliyê DGSI û istihbarata Parîsê û mixaberata herêmî nas kiriye. Ez bawer dikim ku li hevguhertina pêzanînan li gel wezîrê dadê û istihbarata girtîgehan ya derbarê radîkaliyawî hatiye kirin. Ji ber wê yekê nahet piştrast ku wî qet girêdanek siyasî hebe. Heta ku sedemê armancgirtina biyaniyan jî ne zelal e. Lê ev tenê dê lêkolînên dadweriyê da bihê erê kirin. Beşek ji komelgeha Kurdan gumanên xwe aşkera kirin ku Tirkiye dest di vê hêrişa Roja Ayniyê de hebûye. Lê Fransa çira gihandinek derbarê vê yekê nekiriye. Beşek ji xwepêşanderan alayên Partiya Karkerên Kurdistanê helgirtibûn û çendên dî jî duruşin bilind kirbûn ku Tirkiye baladekê kujek teambar kiriye û peywendî bi evê hêrişê ve heye. Her wisa çend xwepêşanderan hêrisa xwe li hember saziyên ewlekariya Fransî diyar kirin û gotin ku ewan karekê wiha nekiriye ku rê li ber hêrişê bigirin. Kürt aktivistlere saldırıyorlar. Çi peywendiya vî kesî bi Kurdan ranîne. Dema ew di girtîgehê ve bû hatiye plan û rêxistin. Kî li pişt vê plan û rêxistinê ye? Kê ev kese li girtîgehê înaya der û welê kiriye ku êrişî Kurdan bike? Kî li pişt vê planê ye? Li Parîsê navendeke nediyar heye. Êrişên çekdarî li dij Kurdan dikin. Erka hikûmeta Parîsê ku vê tariyê ronî bike û bibîne kanekî li pişt van planên tariye. Raya gelê me û saziyên me ew e ku dewleta Türk istihbarata Türk e. Li vir êrişên çekdarî li dij Kurdan dikin. Lê ev erka dewleta Fransaya ku lêkolîn bike û vê dûzê ronî bike û gelê me li bendê ye. Roja Duşanbê bi sedan kesan li herêma Deh ya Parîs meşe kirin û duruşmên şehîdnamirin helgirtibûn û her wisa daxwaza rastî û dadperweriyê dikirin. Hatîn Mayê, Dengê Amerîka, Washington.